Ji bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Wek her pêşem îro jî bi awayek zindî li ser ekranê me muzîk bi mêvanekî xwe yê nû îro bi muzîk û bi gotin û stranê xwe em ê bibin mêvanê mala we. Hêvî dikin em ê bi hev re demeke xweş û rengîn derbas bikin. Lê weke hûn zanin meha Adarê de gelekî rojên taybetî hene. Bi rastî jî vê heftê gelekî me tije derbas kir. Weke hûn zanin salvegera darvekirina Serokê Komara Mihabet Gazî Mihemed bû. Em careke dîn bi Gazî Mihemed bi bîr tînin. Em dibêjin hemû şehîdên Kurdistanê nemirin û her tim dilê me de ne. Wekî dî duh weke hûn zanin salvegera komkujiya Qizildere bû. Em careke din şehîdên Qizildere jî bîr tînin û hemû komkujiyên ku li Kurdistanê hatine pêkanîn em şermezar dikin. Weke dî vê heftê jî hefta qehremantiyê bû. Di şexsê Egîd, Şehîd Egîd de hemû şehîdên Kurdistanê em bi bîr tînin. Em dibêjin weke hûn zanin rastî jî bihar hat. Êdî em dixwazin rojên xweş û geştir bi hev re derbas bikin. Belê temaşevanên hêja, hunermendekî gelek hêja îro mêvanê min e. Ew jî bi salan di nav xebatên çand û hunera kurdî de xebatên gelekî mezin bi dengê xwe yê xweş, berhemên xwe di nav van xebata de cihê xwe girtibû. Lê ez dixwazim berî dest bernama xwe bikim qilîbek nû ku giştî destê me, qilîba Xemrî Mor Hêza Jin e dixwazim bernama xwe vekim. Wino qilîba Xemrî Mor Hêza Jin bi hev re ne. Lêxe gerîlla lêxe gerîlla Agirê şoreşê pêxe gerîlla Lêxe gerîlla lêxe gerîlla Agirê şoreşê pêxe gerîlla Fîşeka keleşê xe ket xwara bin erdê xe Fîşeka keleşê xe xayîna bin erdê xe. Li hevalandin şay û şîn, bilind kirin rapehîn, Mişkivandin tekoşîn, xwedawendên dilarin. Li hevalandin şay û şîn, bilind kirin rapehîn, Mişkivandin tekoşîn, xwedawendên dilarin. Mişkivandin tekoşîn, xwedawendên dilarin. Mişkivandin tekoşîn, xwedawendên dilarin. Xwediya xwe pîroz in, roja xwe re dilsoz in. Ji agir agir timi me jin nav jiyan in. Xwediya xwe pîroz in, roja xwe re dilsoz in. Ji agir agir timi me jin nav jiyan in. Navê vewarê bi zozan têna xwe serê botan Nerxi lingê teresan bela şa dibe niştiman Navê vewarê bi zozan têna xwe serê botan Nerxi lingê teresan bela şa dibe niştiman Nerxi lingê teresan bila şad be niştiman. Nerxi lingê teresan bila şad be niştiman. Xwediya xwe pîroz im, roja xwe re dilsoz im. Ji agir agir tirim, ez jinim nav jiyan im. Xwediya xwe pîroz im, roja xwe re dilsoz im. Ji agir agir tirim, ez jinim nav jiyan im. Bi xwînê dil şuştine dayikê cangoriyan Hewla dawî hêza jin divê em bi ser kevin Bi xwînê dil şuştine dayikê cangoriyan Hewla dawî hêza jin divê em bi ser kevin Hewla dawî hêza jin divê em bi ser kevin. Hewla dawî hêza jin divê em bi ser kevin. Xwediya xwe pîroz im, roja xwe re dilsoz im. Ji agir agir tirim, ez jinim nav jiyan im. Xwediya xwe pîroz im, roja xwe re dilsoz im. Ji agir agir tirim, ez jinim nav jiyan im. Ya star ya star arê bûne. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba ku ji Navenda Çanda Mêrsînê ya MKM'ê hatî ya Xemrî Mor Hêza Jin me bi hev re temaşe kir. Belê wekî min gotî mêvanekî min ê gelek hêja îro li gel me yî. Mêvanekî ku ji nêz ve nas dikin, mêvanekî ku bi dengê xwe, bi stranê xwe, bi berhemên xwe ev bi salan di nav çand û hunera kurdî de, di nav muzîka kurdî de gelekî kedkarekî mezin e. Em dibêjin hunermendekî hêja bi dengê xwe yê xweş îro hunermendê mezin Dilovan mêvanê me yî. Belê mamoste. Tu bi xêr hatî. Bi xêrê de bên Narîn can. Kerem ke mamoste. Gelek spas. Carekê dî tu bi xêr hatî mamoste. Hewta ku strana bêjin em karin dîsa wan bigirin. Belê. Tu niha rehet be hiç pirsgirêk tune yî. Belê. Belê belê. Tu baş î? Gelek spas ez ez jî zû de nehatim televîzyona me. Belê. Ev jî îro min re bû şansek ez hatime mêvanê te. Em jî gelek kêfxweş in ku tu îro mêvanê me yî te em neşikandin tevlî bername bûyî. Ji ber ku demek dirêj e ku te berhemek nû ava kirî em me xwest em wê berne. Nezîkî çar sal e. Belê me xwest em wê berhemê derbas nekin ji ber ku bi rastî ji hemû stranê te ji hemû hevdu hêjatir in girantir in bi rastî jî. Em ê niha wisa vê bernameyê de ser jiyana te çand û hunerê ji ber ku ev nêzîkî 50 sal çêbû tu bi çand û hunerê ve mijûlî ya kurdî ve gelek stranên te ku nav şoreşê de gelê me gelekî hej wan kirin gelek hunermendan xwendin û gel jî gelek hê jî dixwînin bi rastî jî yanî ew jiyana te îro em dixwazin ser hinekî wan baxivin ser berhemên te projeyên te baxivin Yanî serî de dixwazim hinekî te bidin naskirin ji xwe her kes te nas dike mamoste lê dixwazim wisa bi kurtasî. Nifşê nû jî nas dikin. Her kes nas dikin nifşê nû jî te nas dikin bi kurtasî dixwazim mamoste li bajarê Erîvanê li paytexta Ermenîstanê hatiye dinê li malbatekî dengbêj bavê wî jî dengbêjekî mezin Reşîdê Baso ye ew jî bi gelek stranên xwe di radyoya Erîvanê de hatibû ji xwe naskirin. Herî li der tiştê ku herî şans Di nav malbateke wisa dengbêjî de çêbûyî. Zarokatî de dest pê kir û her û her te li Ermenîstanê nav orkestrayeke dewletê bi salan te kar kir û ew gelên Sovyetê jî te nas dikin û te muzîka kurdî jî ji bo gelê Sovyetê te da naskirin û heşt berhemên te hene ew nav van 50 salî de û stranên weke ku Sîpan Sîpan Xelat e, Ez Kurdistan im, Dayika min Kurdistan ku em van strana mezin bûn rastî jî weke nifşên nû Te gelek mîraseke mezin jî vî nefşî re hişt. Em dixwazin li ser wan biaxivin mamoste. Te gelek gotinên germ min re got Narîn can. Rastî ez gelek spas dikim. Ji bo ku îro te min teklîf kir ez bûme mêvanê te yekem. Wisa jî mêvanê televîzyonê me Stêrk TV. Ez zû da nerve vira bûm. Carek na ez bar Ayda Êzîd ez vir bûm û niha Çi bêjim Narîn can, rastî jî gelek cara hatiye gotin ser jiyana min. Gelek hevalên me, gelek miletê me nas jî dikin, nêzîkî nas dikin. Ez ku jî çûme, ku jî me derbas kiriye tev gel. Vana dî weke ez ber zanin ez kî me, ez ku me, belê. Heta kilamê min ji min baştir ez caran ez bîr dikim ev ev me re dibêjin dibêjin ev mala ev vî malê ev tê yanî ez ev dibim yanî kêf dilxweş dibim kêfxweş dibim. Bi rastî huner ez yekem li pêşê de ez bo Kurd û Kurdistan ez silavê xwe dişinim temamiya gelê me şervanên azadî Ew keç û xortên me sazî serokê dewsa serok Abdullah Ocalan. Bira Newrozê wan gişka pîroz be. Bira em nav axaftina xwe disa bijin azadiya Kurdan nêzîk dibe. Nêzîk bûye. Dibe jî êdî nav ser rê de ne ser rê û wê bibe em giş guman in. Ew Şehîd û ew xûn badîhewa erdê namîne. Yanî her tişt wextê wê heye, dema wê heye. Ev qarna 21 ew ya me ye. Rastî ya me ye. Ji bo Kurda ev azadiya qarnê ye. Lê bes dîsa xebat, xebat û xebat gelek tişt heye gerek meriv nesekine bike. Îro ez rastî ji gelek kêfxweş me, ew ciwanên me, şervanên me, ew dayikên me, ew law, ew zarokên biçûk ku îro ber xwe didin hember dijminê hov, dijminê bav û kala, dijminên ku ez nizanim, nizanim çi bêjim. Ew dijmin, gotina dijmin jî hindik e seba wan yanî zanî meriv nizane çi bêje yanî. Yanî xûna xwe kirine çavê xwe û hember gelê me naxwazin ku em em azad bin, naxwazin em. Navê xwe bêjin bi zimanê xwe. Naxwazin em yanî kilaka neferê xwe malê xwe de rehatîya xwe bikin wek miletê din. Lê bes her tişt wextê wê ye. Ew ew gema ew gemarana wê ji me dûr kevin. Yanî ev dem hatiye. Lê mamoste Lê ez lê ez ez na ez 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 dîsa dibêjim min silava xwe şand temamiya gelê xwe. Belê temaşevanê Med Muzîk niha li ekrana zindî me temaşe dikin. Ez niha stran ne ez dixwazim destpêkê straneke bistrêm yanî klîp hene ne ew ew playback. Ez ev stran ez pêşkêşî gelê me Amedê dikim. Belê strana te yekê min ji xwe Amed im. Berxwedana wan ew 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 çi çi dibêjin van me Kurdî digotin ew ruh dide gelê me. Zanî ew ew bajar, ew paytext ruh dide temamiya Kurd û Kurdistanê. Yanî her kes bi wî çavê wan ser wî bajarê ye. Bajarê bav û kalê me ye Amedê ye. Ez ê ev stran pêşkêşî Gelê Amedê û Gelê Amedê û temamiya Kurd û Kurdistanê. Kerem ke mamoste, ser mîkrofonê strana te ya Amedê me ji te guhdar bikin. Ez bi ser vê men neser. Kerem ke. Amed, Amed. Amed, Amed Me serî netewand li ber dijminan Li ber padîşahan, li ber sultanan Nebû me yar û bû ji bo serdestan Ez im qada merdan, ez nabim wêran Ji bo cenga azadiya me Rabin rabin êdî bes e Zanînek nû em ava dikin Bi keda rêber û şehîdên me Ji bo cenga azadiya me Rabin rabin êdî bes e Zanînek nû em ava dikin Bi keda rêber û şehîdên me. Amedim Amed paytexta me da Amedim Amed gela berxwedan Ji dema navenda kuç û keviran Min afirand bajar bi hezar salan Amedim Amed paytexta me da Amedim Amed gela berxwedan Ji dema navenda kuç û keviran Min afirand bajar bi hezar salan. Min çiran qeyd û bendê dijminan, min ava kir lewandên karkiran, Vejînim diherikim tev ji bo gelan, îro jî yek dest in, yek dil û yek can, ji bo azadî ketine kolanan, serî hildane gelê niştiman û zarokên min yên gurxenik digirin tola bav û kalan, ji bo azadî ketine kolanan, serî hildane gelê niştiman û zarokên min yên gurxenik digirin tola bav û kalan. Amedim Amed paytexta Medan, Amedim Amed gela berxwedan, ji dema navenda kuç û keviran, min afirand bajar bi hezar salan. Amedim Amed paytexta Medan. Amed, Amed, paytextim Amed. Saeta te xweş mamoste. Ew jî Ameda me. Belê rastî straneke gelek xweş bû. Lê nava stranê te de hemû de mamoste ew bêhna şoreşê tê de heye. Yani ew stranên weke Ez Kurdistan im, Sîpan Sîpanê Xelat e, Dayika min Kurdistan û her û her vê berhema te de gelek stran hene ew bêhna şoreşê ew ked tê de tê xuyakirin. Ez dixwazim hinekî tu behsa wê bikî. Ew atmosferek çawa de tu van çêdikî? Yani destpêk me got, te got ser xwe biaxive. Ew ser xwe axaftin û bêhna şoreşê û Kurdistan bawer bike Narîncan ewna gelek girêdayî hev in zanî. Çimkî ez mezin bûme malbetekî dengbêja yek. Em bav û kalê min ji xerîbê de xerîbê bûne derbas derbasbûna wan li Rûsyayê. Wê zemanê Rûsya bû. Paşê bû welatê Sovyetistan Bolşevîka. Ermenistan çêbû belê. Wana rê de mala kalkê min 12 neferê xwe winda kirine li welêt. Yanî hatine kuştinê, nexweşî, gelek tişt û wî 18 neferê wan bûye malê de kalkê min birê xwe, dayika xwe û xwişka xwe. Ev heçar derbas bûye rabûne ji xwişka wan cî rêva ketiye avê derbasbûna avê de ketiye avê ev cûre xeniqiye. Yanî hema tragediya malbeta me û ev şorişa îro ku Kurdistan de gelek mirovên me zarok û jin û extiyar têne kuştin bê sere bê bele yanî evana evana tu nikarî mesela niha Narîn can niha ne niha zû da ew gotin isa isa erzan basît ez min têr nake zanî çi rast rast ez divînim ez helbesta helbesta dixwînim ez helbest divînim eger helbestek xurt e helbestvanê me şikir hene yê yê ku yê berê jî yê îro hinek kêm in em ê ser wî jî bin yanî wana gotinê esa nivîsine ku yanî bê hemdê xwe tu dixwazî strana çêkî bixuliqînî belê û gerekî muzîk û ew helbest û gotin gerekî vana jî bînî bal hev ev jî ev jî tiştekî din e ew dî zanistî lazim e ew dî tiştek ew lazim e nizam min çi qat têrî vî miletê xwe kiriye baş xirab min min heqa tişt çêkiriye zêde îmkan jî nînin zanî em bijin îmkan lê sal mezin in ku tu bikaribî rehetiya xwe her tişt çêkî tu zanî ev 26 sal em rê dirbê Ewropayê ne hatim çûm hatim çûm wir zarok wir malbet wir huner wir zarok wir gelê me wir şehîdên wir Kurdistan ez gelek cara çûme Kurdistanê û zanî û tu nav rê dirbata vî vî ew da vî rewşî de ser de jî gerekî û çêdibe jî. Eger ev tune bûna dibe çi nebûya. Belê gelek rast. Mesela ew strana min perîşan gelek kes gelek li hez dikin çimkî gotinê wî Seydayê mezin dilbirîn dilbirîn lê bes gotinê wî pir kûr in muzîk lazim e nêzîkî heşt dev meha de me kilam me kir were ji televîzyonê jî got yanî sîpan sîpan û hinek tiştê din hene ku Basît te tirê hin basît û sa evin lê na gerekî tu reng reng bidî. Rengekî sa bidî hem hin ji kurdîtî dûr nekevî. Mesela ev ev hêj ev marş hêja me got marş bû ev marş yê Amedim. Marş netewî ye ne ya me ye. Marş bi xwe gotinekî fransî ye ne marşê marş. Meş ereb ereba kirine meş. Ev marş kirine meş. Ew Ew me ça Rûsa dibêjin spasî bo Kurd kirine spasî yanî. Hinek tişt hene me yanî. Nêzîkî hev in. Hesen Heso, Silêman Silo yanî oya me serê Lodê digire yek. Ya di de zanî Narîn can rastî jî ev tişt hene gerekî Marş, marş, marş ku çêdibin seba gelê me layîqî nek layîqî vî gelî bin, layîqî vî şeherî bin, layîqî wan berxwedana be. Yanî bi min, bi min înstrûmentên marşê jî hene. Zanî mesela gerekî înstrûmentên marşê bidî kar kin eger marş e. Yanî tu basît bi tembûrekê rabî marşa lêxî ev rast ev jî rengê ev kurdewarî ye, tiştekî kurdewarî ye. Ew jî tiştekî ew e. Lê bes Tu nikarî bêjî eva 100% eva marş e. Erê ew ew hunermend çêkiriye bi tembûrê çêkiriye ku paşê ku paşê na ku paşê ev kilam bê bikeve ser înstrûmentên marşê yanî. Belê, belê. Yanî ew dewre tiştên pifê hene tiştê ew hene. Û û tiştê din yanî min gotina min çi ye? Gotina min ev te got ew zaroktiya min huner. Dengbêje bavê min wisa dengbêje Êrîvanê û wisa jî welat Hesen Cizrawî, Mehmet Arif Cizrawî, Kawus Kawus Axa ev dengbêjê berê berê. Heta Eşîşan binê em dijin Eşîşan Eşîşana rehmetî Eşîşana rehmetî du stranê min gotiye kiriye CD-ya xwe. Du stran 96 CD-ya wê ya wê dawî ew not nizam 50 96 kengê bibe ya zimanê Kurdî zimanê me ewa û ya dine hey hey Kurdno ka Kurdistan ew ê hinek curek curekî xwe kiriye. Bes zanî ez çiqa kêfxweş im zanî merivên ser zanî yanî ketiye nav dilê wan Serhadê me nemir Serhadê me nemir zato ev ew jî rojek em ê programek taybet çêkin. Ew jî tesîrekî gelek mezin min ser wî hîş yanî ew sê çar kilamê Lê ew hestekê gelekî baş e ne mamoste gelek hunermend stranên te dixwînin ciwan dixwînin na na ne ji ber pesnê Hevaltiya me çêbû ew jî ew jî gelek hunermendekî mezin bû aliyê huner de aliyê ew de rast hinek aliyê kurdî de pêşê de dest pê ku hat hinek hinek ew bû dûr ketibû çûbû şer nav şer de lê bes hat vira xwe hê ew kir yanî alaf me jî hevaltî kir hê Hê gur bû, hê pêş ket, yanî pêş ketinek çêbû. Lê ji bo te kêfxweşiyek mezin e. Belê ez bi xwe jî mesela em îro mezin ji gênca, gênc ji mezina tişta hîn be ne eyb e, ne ne ew e tiştekî baş e yanî meriv tên bal hev kolektîf, xebata kolektîf. Ez hînî wî tiştî bûme ez Rûsyayê mezin bûme zanî. Lema ez dibêjim ku ev welat îro, ev qewimandina îro, ew îro her ti ji girêdayê hev e. Zanî em îro rast em hinek dengbirî ne. Em nayên naçin zêde me dernaxin şeva bere bibûrînin. Bes ew nayê wê wê maniyê ku dilovan paş maye, dilovan dilovan tê de na na na. Na mamoste tu car ji xwe kes jî te bîr nake yani. Belê na na dixwazim bêjim ya dibe na dibe kes ne ku bîr nakin dibe kes mal de rûnem. Bes ez çiqa jî mal de rûnem ez dîsa hundirê xwe de ez welatparêzê xwe ez milet hez bûme berê berê de ew ew tişta nav me de ne. Kerem ke. Em niha me behsa welat kir, em niha strana ji te herin welat ji te guhdar bikin. Aha, bin her her axaftin te ser Belê ser stranê ji ber ku her stranê te tije ne mamosta, her çîrokek wê heye. Kerem ke mamosta. Ser çava. Dinya elem tev dizane eger bihiştek heye ew Kurdistana rengîn e welatê min û we ye. Her bihişt erd kitêbeke balkêş e û kevnar e dîroka tev şaristanê li vira nivîsar e. Her kevirek wir dîrok e, pîroz e her girek wir. Tu berga me ketiye devê, gir û hovên meriv xwir. Erd û esman li wê axê, radimûsin demê hev. Keç û xortan bi dil û can dîlan digirin roj û şev. Bav û kalên xwe bes xerîbiya vê cîhanê welat gazî me dike. Rabin herin Kurdistanê warê bav û kalên xwe bes e gera vê cîhanê welat gazî me dike. Rûbere welatên me tev cewher he zerzîve Warê çîrok û destan e miskenê me mûzîn e. Îro jî welat şer dawe dijmin dorê pêçiyaye Miletê me wekî şêra ji bo azadî şer dike. Zilimkara tim hatine çawa tofan kişiyane Em wek cayên welatê xwe tim hebûne tim mane. Em ê hebin ew ê herin welat welatê me ye Ji zilma wan wê paqij be dawiya zilmê jî heye. Rabem herin Kurdistanê warê bav û kalên xwe bes xerîbiya vê cîhanê welat gazî me dike. Rabim herin Kurdistanê warê bav û kalên xwe bes e gera vê cîhanê welat gazî me dike. Rabim herin Kurdistanê warê bav û kalên xwe bes e gera vê cîhanê welat gazî me dike. Rabim herin Kurdistanê warê bav û kalên xwe bes e gera vê cîhanê welat gazî Saeta te xweş mamoste. Rastî jî divê Saeta te jî xweş. Cîhanekê bigere ku wek Kurdistanê bihiştek tune ye yanî. Ew eşqa te Kurdistanê stranên te de gelek tê diyarkirin mamoste. Hemû stranên te wisa. Tu zanî, tu zanî ez jiyana min kî derê ez mezin bûm em bijim erdnîgariya wir yê Ermenistanê wek Kurdistanê ye. Rast e. Wes Rûsya, erdnîgariya Rûsya tiştek ne wek Ewropa ye, deşt e. Mirovên wir jî em em bijin wek Ewropa em bijin xesetê wan, rabûnûşna wan gelek lê ya Ermenistanê Ermenî dîsa gelek tişt nêzîkî me ye. Berê gelek biratiya me Ermeniya jî gelek baş bû. Vê vê axirê hinek polîtîkên ne baş Wir hinek ew dikin yanê hinek em bêjin yê hemî yê baş baş in dostê me gerek in. Belê. Lê bes hinek tevlihev dibe gerek gerek rewşa Kurda baş nas dikin. Yanî bizanin Kurd rastê jî dost in, heyf in, nandar in, xêrxwaz in, zanî eva tişta tu zanî nizam nizam nanê me de xoy tune tu zanî narîncan zanî em em gelek car em her der em xwe Ev mêvan heziya me, ev welat parêziya me gelek caran me ev dike zanî me nek nizam em dilsaxiya me dilsaxiya em halê xwe mêvan erê erê em baş in em em bernadin jî em navê jî em çi heye em ser jî mane lê bes yê yê pêşberê me ne gerek me fam bikin wextek lazim e mezin ku baş analîz analîz bikin ku Rastî Kurdan meriv ne gerek baş ne ewara ne ne Kurdê serê Tirkê serê çiyan ne ne nizam hov in ne nizam çi ne yanî wek dijmin me re dikin. Hem jî wek însan em nav şaristaniya Mezopotamya hatine vê dinê. Medya, Mezopotamya, ew mesela Amed im Amed. Ne Amed kengî Amed hebû gelek bajar qet tune bûn meydanê yanî zanî. Yanî. Mamoste îro yanî dixwazim hinekî dema xwe wisa ser jiyana te ya çand û hunerê derbas bikin ji ber ku weke me gotî nêzîkî 50 sal derbas bû. Niha dixwazim hinekî behsa wan ew 50 sal te heşt berhem çêkirin û gelek berhemê Heşt ji bo hevalên me Erê, ji bo hevalên ku me çêkirin hat yanî wisa weke berhem heşt berhemên te derbas dibin. Û nav wan de jî gelek aranjorî te kirî, te bi xwe dikî repertuara xwe, tu gotina muzîkê yanî ez dixwazim hinekî ji bo nifşên nû dilovan çawa van çêdikî, çawa bikartînî, çawa ew perwerdehî lêkolîn yanî çawa tu hatî vî rastî hinekî dixwazim behsa wê bikim. Tu zanî rastî ew carek de meriv nikare nav saetekî de tiştek giran e çunkî sal in ez seba êdî 53 sal e ez min înstrûment girtiye destê xwe. 48 sal e ez ser dikê me. Sala şêst û neha me li Moskova me 69a li Moskova Newroza yekem ez xwaro bûme. Ez derketim ser dikê. Na ez Êrîvanê pênc şeş meh bes wira erê wira ez derketim ser dikê ne tenê ez em grûpek delegasyonê Êrîvanê em çûbûne Moskvayê. Û Narîncan zanî heta roja îro binêre zanî çi qas bername ez orkestra ya çand û hunera gel gelerî yanî stranên gel ya 16 zimanê min wira gelek sala min wira kar kir Êrîvanê. Em diçûn gelek welata konsertê pasa paşê sa çêbû radyoya Êrîvan de min ya Kurdî min du riya de tim gotiye yek dev orkestra dewletê yek jî ya me. Nav dawetên me, nav şabûnên me, şevên me û radyo ku min te jî bername gelek gelek stranbêje re min cingûşê lêxistiye û dê lêxistiye. Sa jî tev Xelîl Xelîl Evdile Rehmetî me gelek baş me sa jî Egîtê Cimo sa jî hevalên me wir em gişk hev baş nas dikin yê berê zanî ez nav wan mezin bûm zanî gelek tişt ji wan hîn bûm aliyê Kurdîtî aliyê dinê jî zanî min ne min got ez nav sev du rêya hunerê de min karê xwe dikir û issa zanî issa hat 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 keliya keliya ku êdî Kurdistan êdî dihate naskirin me jî zêde me ji Kurdistana mezin nîbû lê beş sala 87 de fîlma Yilmaz Güney ya Yol. Me min bi xwe bi wî fîlmî va min êdî ew xwe Kurdistanê min nihêre na bi min ew giş Kurd in ew rewşa Kurd in berê ben înformasyon tam tiştên ters navbera Varşava û NATO jî ev hev hes nedikirin zanî yani navbera wan de ewek hebû sosyalîst sîstem û kapîtalîst sîstem yani em jî ket em jî bûne ewa wî ewa nav wî sîstemê yani em Agahiyên baş nedixistin dest. Na nediketin zêde nediketin tam ters. Paşê dî hat bû ve bû ji sala nodî sala heştê na dawiya heştê na ez hatim Ewropayê dê min tev hevalên hunerkomê paşê tev serokên tev serok televîzyonê de me axaftin cî çêbû evî camêrê gelek sa ner yani wisa hêdê dî me hev nas kir ewa min êdî zêdetir ji bo kilamên stranên şorişgerî berê jî ba min hebûn lê eva zêdetir êdî dest pê bû çê hundirê min de jî ew şorişgertî heye em heta em xweş bin em ê navê tê de bin. Hin gelerî hin şorişgerî yani hin gelerî tu gerekî mecbûr te got nifşê na nifşê na gerekî baş bizanbin Kawus Ağa kê ye, Hesen Cirawî kê ye, Şakro kê ye, Reşîdê Baso kê ye, Karapêtê Xaço kê ye, Efoyê Esed, Şehroyê Biro em bêjin a were Kurdistanê a Mehmet Arif Cizarî, Cemîl Oro, Nizam Bûra herî gelek dengbêjên me xweş dengxweş in. Zanî wana gerekî nas bikî, tu wana analîz bikî ku tu bizanbî mêzînê de tu cihê xwe tu wira bigirî. Zanî ev pir muhîm e. Heta tu pêxwas bî û tu bêjî ez hunermend im, ez hunermendekî Kurdî çê dikim. Gerekî navê Kurdî çê nedî wê çaxê. Tu gerekî bêjî ez xwe re hunerek çê dikim. Lê eger tu hunerekî Kurdî çê dikî û hunerên Kurdî nûjen, hunerên Kurdî yên em bêjin kevnar, yê bêjin aha mîks kirî ya modern, ev wan her yek evekî wan hene zanî yani. Gelek meriv tê de. Bipijiqe. Li gor te mesela niha çand û hunera kurdî wisa tu dişopîne. Weke me gotî gelek nifşên nû hunermendên nû derketine. Lê ew çima weke stranên berê, weke hunera berê wisa mayînde namînin yanî wisa rojane derbas dibe. Tu zanî îro aha grûp in gelek grûp in ji Kurdistanê derkevin ez gelek ez gelek wan silav dikim pîroz dikim. Baş e zanî em bêjin bi hev re xebatekî kolektîf dikin ew dikin. Bes dîsa Bi zimanekî Ewropî de jî individual yanî yek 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 stranbêj. Min berê em aciz dibûn me digot her stranbêjekî Kurda tambûrek li de dest xwe re dibe ser sahneyê û konsertek dide. Me digot ev çi ye? Me digot hinek bire kolektîf ke bire zaf bêne bal hev zanî ev ev jî baş e. Lê bes me negot eger em bên bal hev em giş kolektîf in ew solîstên me ew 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 talant yanî ew xuliqa xuliqandin in ew kesên ku dixuliqin ortê de tune bin yanî winda bin hemû tişt bê bê bikeve cîkî. Na gerek yek kesî jî hebe ew ê ku dixuliqîne yanî xuliqandin er eger bi kolektîf bixuliqînin ew jî xweş e yanî. Bes bixuliqînin yanî bixuliqînin tiştên Tiştên baş îro îro bine îro tu dinerî grûpên me Kurda dinerî zêde zêde stran wek hev tên yanî zêde zêde stran wek hev tên rast e şoreşgerî ye rast e gelek meriv kêfxweş dibe hêz didin mirova Kurda bi taybetî lê bes zanî hinek çi kêm e Ew nerina min, belê nerina min e. Tê de ew ew tama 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 kurdîtiya bingehî bingehî kêm e zanî. Em bêjin wek wek em bêjin melodî mesela em bêjin ser bayat e ser bayat e. Ser bayat derbas dibin mesela em bêjin em bêjin ser Hicaz ser em bêjin rengekî din bes Canê ne ne bi min bi min ne hostetî ye. Ne ne hostetî ye. Gerek bi hostetî bê meşandin yanî. Înstrûment jî û çiqas dikarin gerekî xwe zanistî bidin yanî. Lêkolîn perwerdeyê. Lêkolîn perwerda muzîkê perwerda muzîkê gerek em nas bikin muzîka her kesî. Gerek em gudar kin. Em gerek heta gudar nekin Narîn can tu nizanî baş xirab kîjan e. Tamam tu dibêjî ev ya ne kurdî ye. Ê tu çi zanî te kurdî yan ne kurdî ye? Tu gerekî baş ya kurdî bizanbî. Ku bizanbî ne kurdî ne ne wisa ye. Yanî em bijim eva eva av e. Ê tamam eva av e. Baş tu gerekî tam bikî yekî tu bizanbî. Av e yan tiştekî din e yani. Yani kola ye yan Tenê xuyakirin ne têrê. Tenê xuyakirin ew hindik e. Gerek gerek ew ke. Yani mesela rindbûn ay rindbûn çiqa rind û bedew tiştek rind ne bedew tu gerekî bizanbî ew rindbûna wî yan bed nerindbûna wî Çiyan e yani gerekî tu issa jî huner issa jî her tişt. Tu gerekî şervanekî baş bî. Tu gerekî ha mamostekî baş bî. Tu gerekî ha em bêjin komandantekî baş bî. Her tiştî her tiştî başî tê de. Mesela serokê camê jî û gelek fîlosofên mezin dinyayê bêjin hîn bin, hîn bin, hîn bin. Ne. Yani hîn bûn, hîn bûn Narîn can. Hîn bûn ne eyb e ne em em jê dî wayê dî Ez emrê emrê xwe ez emrê xwe ez bêjim jî ez ne nikarim nebêjim jî. Ez dî 63 salî me ez dîsa gelek tişt ez hîn dibim. Gelek tişt nizanim. Çand û huner êdî te ciwan hiştî yani. Ez gelek tişt nizanim alê huner da yani ez ez xwe Emrê hînbûnê tune ye gotina ku sa jî Belê belê yani em me çi me çi ne ne dewletê me hebûye ne ne em bêjin akademîk hînbûna me normal hebûye. Em gerek ber bi wir bibin û tişta hîn bin. Belê rast e mamoste. Niha stranekî tê gelek wisa ku ji nava gel hatiye hezkirin. Strana Gula min. Em dixwazin wisa zindî em bi hev re yani dixwazin wisa hinekî vokalê bi te re bikim. Erê wele mamoste straneke gelekî xweş e. Bi rastî. Ser çavê min. Ez wisa nêzîkî bînim Ez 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 tu cê xwe tu cê xwe narinca. Hiç fark. Rastî ev strana gelek gelek ha kete nav. Belê mamoste wala gelek e. nava baxçayî Rewşa bûk û keçayî Di hizkira hirçayî Bi çardestan pêçayî Di hizkira hirçayî Bi çardestan pêçayî Gula nava newalê gula min Ava kanya zelalê gula min Gewrê rindê delalê gula min Dilim ji bo te dinale gula min Gula nava newalê gula min Ava kanya zelalê gula min Gewrê rindê delalê gula min Dilê ji bo te dinalê gula min. Gulê xaskînê te me. Ez dilbirînê te me, her tim dilvînê te me, ez xemrevînê te me, her tim dilvînê te me, ez xemrevînê te me. Gula nava newalê gula min. Ava kanya zelalê gula min Gewrê rindê delalê gula min Dilim ji bo te dinale gula min Gula nava newalê gula min Ava kanya zelalê gula min Gewrê rindê delalê gula min Dilê min ji bo te dinalê gula min. Ew jî gula me. Bi rastî jî gelek straneke gelekî xweş bû. Tu zanî Narîn can her stran tama wan heye. Belê. Gul em bêjin ev stran stranê Seydayê dîsa dilbirîne. Gul gul gulê digere. Gul jî Kurdistan e. Yani yani ser navê gulê gelek stranên ku ez dibêjim ew tu da gul in wek Cegerxwîn jî tim Seydayê Tîrêj, Seydayê Dilbirîn ew sey issa jî helbestanê me mezinê din Yaylê me ya wek Fêrîk, wek Mikalê Reşîd, wek Şikoyê Hesen. Belê. Vana gişk şîrîn û xweş e letîf û nazim zimanê Kurdî. Şikoyê Hesen çi qas qaş lê kiriye zanî ku em bijim aram cî gotiye ev stran mesela kê jî dibêje niha dê çimkî Şiko issa Şikoyê Hesen issa xweş lê kiriye zanî Belê. ku dikeve nav rehê her kesî. Belê, Û issa gelek. jî gelek gelek stranên din ku rastî jî milet îro gelek wan qebûl kirine, hez kirine, kete nav dilê milet. Baş. Belê mamoste niha ji xwe gelek stranên te ji nava gel ve hatin hezkirin. Lê dixwazim mesela te gelek berhem û stran çêkirin. Li gor te yanî kîjan stran gel niha ne yek tenê ez bawer dikim. Pirsek jî zehmet e. Kîjan stranê te yanî wisa ku gelekî wisa bandor li ser te kirî heye? Tu dizanî her yek her yek Tabii ki erê, tamek tu wê bijî cudayî. yek tu bijî yek nomer yek nîne na nîne nomer yek nîne Ne, ne, bawer dikim çünkü çend na wan stran- sala da na wan sala da her yek evekî xwe em bijin sîpan sîpan em bijin ya perîşan em bijin eva gula min em Gelek bijin stranên te ev gelek em stran û da ya birin birin ev strana birin birin eger îmkan nebe Belê. Zanî û wisa jî gelek stranê din hene. Vana zanî vana hin hin wext dixwast ku ez çêkim. Min da fikrandinê ez ça çekim, ça bikim, ça bira kî derê çi lazim e. Û ya di da jî zanî stranê din jî eger hinek melodî tê de kêm in bes gotinê wan ya min ya herî muhîm gotin gerekî xurt be. Gerek xurt be, ne Gotin gerek xurt be. Wisa jî nişxwe hemû stranên te gotinê wan Be çi gotin gerek ne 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 gotinê min zêde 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 ne Lê tu gotinê min lêkolîn dikî tu wan gotina. Bes ez ji wan helbest wan ez gelek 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 ji wan spas dikim. Yê ku çûne wê dinê jî ez dîsa serê xwe nimiz dikim. Yê ku hene jî ez ji wan re saetê dixwazim. Gelek spas ew helbestên ku dinivîsin ku em jî ew dikin zanî yanî wan helbesta digîne gel bidin ser navê strana. Niha em stranekê ji berhema te ya nû Yarê em guhdar bikin. Belê. Ev stran rastî ev strana pêşê ku we guhdar kir ev kemena keman keman ku lê dixist destpêk Ew keça min Nûrê Nûrê ew kir. Belê min hat ser malbatê nek ser zaroka jî. Lê na jî yarê yarê hinek hinek. Bese mamoste telefonek me heye em telefona xwe bigirin dûre em biaxivin. Telefon çi ye? Pir baş. Belê. Belê heval Tayîb ji Wanê ser qeta telefonê ye. Alo dem baş. Telefona me qut bû. Mamoste tu kerem ke em strana te bîra ger ku dûre were em ê bigirin. Ev stran ev stran hinek ez bijim modern em wisa bêjin. Belê. Yani car car ez ez jî diket nav wî ew. Gelek baş e ew curebûn baş e mamoste. Ew zato ew terzekî me ye jî. Belê. Kerem ke. Yarê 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 şîrînê denge zerê Yar yar yarê yarê li bin destê neyarê Yarê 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 ji her mafî bêparê Yar yar yarê yarê tev şirît û sêdarê Yarê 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 desting deşt û rubarê Yar yar yarê yarê ji bo min cî û warê Yarê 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 te babetê komarê Yar yar yarê yarê bo te şoreş li darê Yarê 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 li ser min evîndarê Yar yar yarê yarê divê warê nikarê Yarê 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 Kurdno werne hewarê Yar yar yarê yarê azad kin gulî zerê Yarê yarê Bûkê li hespê siyarê Zava ji bîrê narê Kesk û sor spî zerê Jiyan zîndanê jarê Bûkê li hespê siyarê Zava ji bîrê narê Kesk û sor spî zerê Jiyan zîndanê jarê. Yarê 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 ji bo min birîndarê Yar yar yarê yarê xwîn ji çava dibarê Yarê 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 hingiv ziman û zarê Yar yar yarê yarê tu Newroz û biharê Yarê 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 gerdela tu zinarê Yar yar yarê yarê armanca gurin harê Yarê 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 ronik çem û rubarê Yar yar yarê yarê kuştim awir dijwarê Yarê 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 derd nayêne hejmarê Yar yar yarê yarê yek axê lê çar parê Yarê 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 şîrîn. Del Gabarê Yar yar yarê yarê Dê rizgar bê vê carê Yarê yarê Ji bircê warê xwarê Te dil germê ser sarê Dil birîn bendewarê Hey min çavê te xwarê Ji bircê warê xwarê Te dil germê ser sarê Dil wan bendewarê Hey min çavê te xwarê Yarê. Saeta te xweş mamoste. Ev jî yarê. Mamoste nanekê dixwazim ji xwe tu bi xwe nav malbatekî dengbêjî de, di nav dengbêjê, nav strana de mezin bûyî. Zarokê tên te hem di berhemên te de mesela vê berhemê de jî gelek alîkarî dane te wek yê din jî wisa. Mesela qîza te, lawên te hem nefeslî dibêjin mey, zurna, balaban, davul jî bawer dikim navê yî derbas dibû û qîza te kemal lê dixe. Malbatek çawa te nav çand û hunerê de zarokên te ji bawer dikim ji xwe te ji te hîn bûn. Ew îlham ji te girtin û te çawa rêk şanî wan kir wisa? Narîn can rast e em bêjin ne tenê ji min Belê. Ji kalkê xwe jî ji Reşîdê Baso rast e bavê min dengbêj bû bes ev em dibêjin talant ne em bêjin carana bi zimanê klasîk ê kurdî digotin Xwedê daye yanî filan kes Xwedê daye zane ye zane. Belê. Îca ew ev xuliqandin ew huner mala me de yanî berê ber de hebû bi taybetî rast e bi min ez min zêde bavê min bi dengbêjî Êdî min jî min got bes bi zanistî û zaroka me min destê wan hezaran cara min destê wan girtiye biriye mektebê anî ez narîn isa isa rehat çênabe ez anî. Lê bes îmkanê me isa xweş çêbû wê demê wadê wadê komûnîst sîstemê bû. Rastî jî îmkan hebû. Yanî her kes dikaribû zarokê xwe bida muzîk şûlê, biçe konservatuar. Ew dem ew şansek şansek ji me re çêbû bi taybetî me re. Çunkî li rastî dîsa miletê me wê demê jî dîsa zêde xwe xwendinên muzîkê ev hinek digotin eyb e, şerm e, malda malda keçik strana bêje. Dîsa heme bavê Sûsî Kasimo, Zaydina Şekir, zanî ewana kîjan ku jin bûn. Belê. Na bal me jî hinek kêmasî hebûn rastî meriv nikare bêje her tişt baş e. Belê gelek rast e. Li ber ez seva xwe bêjim yanî min min got bire nav me de Profesyonalîzm zêde be zanî. Belê. Zanistî. Ew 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 zurneçî û meyvanên me belengaza sê roj çar roj lê dixistin. Serê wan diteqiya zanî. Dev wê germê pife pifa wê zirnê. Belê gelek rast e. Ji min digot hê baştir ne zanî tiştê înstrûmentê din hene ku rehat hinek rast e rehatî nîne. Xwe hinek dîsa hinek marîfetî be yanî zanî. Belê. Ê min destê Nûrê girt min got na gerek Nûrê can ay tu nedixwest jî çi rast rast şeş salî bû. Belê. Min çend cara biranî hin mamoste qebûl kir got gelek zarekî baş e gelek zîrek e. Ew xwe xwe jî êdî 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 hes kirin heta issa digiriya heqa giriya bû wekî cara neçû. Belê. Van derê kul bû zanî yani Belê gelek rast kul bû digot ez naxwazim. Lê niha ew bawer dikim pir kêfxweş e. Niha jî Yani niha jî niha jî nizam kî derûdinê dibêje bavê min Ew kede bû ez spas dikim sewayî. Disa jî reşo min reşo jî çima mey min got bire nav ermeniya de meyvanên baş hebûn zanî meyvanên baş gelek hene. Min got nav me de em bijin egîd wana neçibûn zêde mekteb egîd çibû kolejê lê bes em bijin zêde berdewam nekiribû. Min got bire mey hincî rehê nêzîkê rehê me ye înstrûmentekî rehê miletê me ye. Bire ev bi profesyonal bikeve nav gelê me zanî. Lema jî min reşo girt min got reşo tu gerekî Reşo bes xwest, Reşo dilê wî hebû, nizam ewekî wî hebû. Û çû çû wisa tenê ewek kêm ma ya Reşo me me zû em hatine Ewropayê. Li wir bima sê çar sal jî bişa mektebê bilind ya me baştir dibû lê dîsa baş e îro. Lê dîsa gelekî bi şans in ku yanî hunermendek wekî te goreyan vekirî û bi rastî jî. De zanî Nanî can gerek tu tu gerekê tu hereket bikî zanî tu gerekî hereket bikî tu eger rûnê Kes nade te, kes nade. Her der isan e. Ne tenê huner de, şer de jî, me got şer de jî nav kar û xebatê zeviya de jî, fabrîka de jî, bajara de jî her der kar û xebat lazim e. Belê, rast e mamoste. Niha min stranekê, stranekê ku Aram Tîgran xwendî, straneke gelêrî. Em bi hev re riya pêşiya mala. Belê, belê, Pêşiya belê. malên bi hev re bixwînin mamoste. Mirov dixwaze gelekî biaxive lê ji ber ku dema me Belê, kurt e em rast e. strana Rast e, rast e. Dûre em her du stranên Baştir e. têdî guhdar bikin dûre em ê Baştir e. Kerem kî mamoste bi hev re. Ez mîkrofonê birim pêşiya te. Belê. Pêşiya malê kezine rindê bi dest bazine Qelenê keçka delan 150 bizine Pêşiya malê kezine rindê bi dest bazine Qelenê keçka delan 150 bizine Pêşiya malê hendeke feqîrê dêrî lêveke keçikê diçin ser çiya gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê hendeke feqîrê dêrî lêveke keçikê diçin ser çiya gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê hendeke feqîrê dêrî lêveke keçikê diçin ser çiya gotina bavê xwe nake. Mamoste saet. Way her bijî narî Saet xweş mamoste. Xwestî dengê te pir xweş e ez te re bijim. Ewekî cem ewekî kuberekî te xweş e. Gelek spas mamoste. Mamoste dema me tije bû hema hîç te esirmana xwe nedênî ji ber ku dem tije bû êdî strana bîranî strana ser banîka em ê xatirê xwe bixwazin gotinê tê dawiyê em bigirin mamoste. Ez gelek kêfxweş im Narîn can îro ez mêvanê te me te bûm û wisa jî televîzyona me Stek TV ez xebatçiya operatorê me rejiyê hevalên me gişka. Med muzîkê mamoste. Med muzîk. Med muzîk. Belê. Belê med muzîk bibûne. Hiç ferq nake mamoste temaşanê med muzîk na. Û gelek ez hevalên me vir ez we gelek silav dikim û spas dikim. Wisa jî temamiya xebatkara wisa jî te bi taybetî Narîn can. Carekî din nesîb be em dîsa bernama bernamekî baş bîne televîzyona xwe. Em gelek spas dikin mamoste ji bo tevlîbûna te, ji bo dengê te, ji bo stranê te bi rastî jî hunermendên weke te di nav vê yanî çanda hunera kurdî de rastî jî mînak in. Em weke nifşên nû bi serbilind in ji ber ku. Wisa jî temamiya gelê me Kurd û Kurdistan ez silavên gelek gelek a şoreşgerê wan re dişînim. Saeta we xweş. Ez em ez bi ez serê xwe ditewînim himber we hemû şehîdan. Gelek spas dikim mamoste. Ez ê xatirê xwe bixwazim dûr em ê biqedînin. Belê temaşevanên hêja bi vî rengê em hatin dawiya bernama xwe. Heta hefteke din, heta pêşemeke din em ê bi mêvanekî xwe yê nû dîsa pêşberî we bin. Em dibêjin li xwe baş binerin, dem baş. Keçek dîbû li banîka Xezal dîbû li banîka Eynya gever eynya zêra Tûnçka eynê bin şewqê ra Eynya gever eynya zêra Tûnçka eynê bin şewqê ra De bila bîra te were Ça ez û tu li banîka Aj ez û tu li banîka Em dilîstin zev zaroka De bila bîra te were Ca ez û tu ser banîka Ca ez û tu ser banîka Em dilîstin tev zaroka. Pêşkêşek bi dil da te. Baqê gula û kulîlka te gula weko ez bi qurban da min desmala berîka derd û kulê me giran in welatê me bindestan e heta azadî em nebînin. Xana kin kincê bûk sevane de bila bîra te were Ça ez û tu serbanîka Ça ez û tu serbanîka Em dilîstin tev zaroka De bila bîra te were Ca ez û tu serbanîka Ca ez û tu serbanîka Em dilîstin tev zaroka De bila bîra te were Ca ez û tu serbanîka.